Melle Salih Köksal. Hocamız Bozova'da görev yapan bir arkadaşımız. İmam Hatip. Kendisi bizim meslektaşımız. Bu sene Viranşehir'e Önder Derneğimize ikinci gelişi. Sağ olsun kendisini aradığımda hocam senden tekrar bu sene istifade edebilir miyiz diye teklifte bulunduğumda hocam sağ olsun kırmayarak ne demek hemen hemen seve seve inşallah gelirim dedi. Ve bugün nasip oldu beraberiz elhamdülillah. Huzurlarınızda kıymetli hocama teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Sözü de fazla uzatmayarak çok kıymetli Seydam'a mikrofonu bırakacağım. Filistin'in kurtuluşu, Kudüs'ün kurtuluşu ne ile mümkün olabilir? Hocam dedi başlık Hazreti Peygamber'in ancak sevgisiyle mümkün olabilir. İnşallah detaylı bir şekilde hocam anlatıp bizler de istifade edeceğiz. Sohbetlerini yapmak üzere çok kıymetli Melle Salih Köksal hocamı davet ediyorum inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hamdü sena ji xwediyê erdê, ji xwediyê ezmên, Xwedayê me giya, ew Xwedayê ku em şandinî ser rûyê dunyê, em kirinî nava îmtihanekê û di nav însana da beşera da em ji xwe re kirinî ebd û di nav ebda da em kirine misilman, ehlel îman, hamd û sena ji wî Xwedayî re. Salat û selamê Rabbil alemîn subhanehu ve teala celle celaluhu ma a'zeme şanuhu ve la ilahe gayruhu. Salat û selamê Rabbil alemîn li ser dermanê derda, sultanê gula, fexrê kainat, şivanê ümmetê ji ruhê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Rabbê alemê li ser ve Müslümanê azîze, esîle, zêde qedir giran ra. Rahmeta Rabbê alemê li ser temamê miriyê cemaatê gişa ra. Bilhassa rahmeta Rabbil alemîn subhanehu ve teala ve îro nêzîke du mehayê di teref dewletê zalim kurê zalima İsraîlê da qetliameke mezin li serê Müslümana tê kirine. Li Kudüsê, li Xezzê mêr kurê mêra diwine şehîde, bi teve jin û mêra, bi teve kur û qîza, bi teve bewik û kal û pîra li wê derê xûna xwe diriya Xwedê da dirjînine ji bo sancağa Muhammed Mustafa rahmeta Rabbê alemê li ser şehîdê Xezzê rabî inşallah. Cemaata Müslümana Xwedê ji birayê min ê mezin, hem birayê min ê dünyayê, hem birayê min ê axiretê ji Mele Remezan razî be. Wayî bi Tirkî dest pê kir, Tirkî peyivî galgal kir, ez jî ketime navberê du qenela, ecebe min got ez jî Tirkî bipeyivim ya kurmancî galgala bikim, şorê bikim. Paşê min got alem me li ser sosyal medyê bi weazê Kurdî, weazê kurmancî nas dike, min jî hez kir ez kurmancî xîtabe wekim. İnşallah tiştê ku vê şevê, şev şeva çarşemê ye, roj roza sêşemê ye. Em mîvanê welatê şêra li wêran şerê ne. İnşallah tiştê ku ez dikê ji we re bêjim, ez dua jî ji we dixwazim, ew tiştana ê ji dilî min derkevin, xwe bigihîne dilî we ye. Rabbil alemîn azze ve celle xêra we teva mezin bike. Xweda azze ve celle inşallah we teva bi cenneta xweşa bike. Xweda azze ve celle hürmeta navê xwe yê xefar gunehê me teva af û mexfîret bike. Cemaata Müslümana Melle Remezan jî Xwedê jê razî be, wî jî got ku vê şevê em dike inşallah bêjin ku fethê Kudüsê, azadbûnê Qudsê, Filistînê, Xezzê bi hezkirinê Muhammed Mustafa mümkün e. Ancak Müslüman ji Peygamber aleyhisselam hez bikin, seva xatirê wê hezkirinê kanûn Kudüs'a fetih bikirin, fetih bikin. Heya hezkirin tun nevêse. Heya ku em peygamberê xwe Resul-i Sakaleyn, hem peygamberê me insana, hem peygamberê cinna. Muhammed Mustafa hez nekin se em nikanin Qudusê fetih bikin, ku em hez dikin li Qudusê hêsrê dayika werê te mirandin, li Qudsê hêdî xûn nêrijandin, lazim e em eynî wekê sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam ji Resûlê Ekrem hez bikin. Ew pêxembera rehberê riya me yê cennetê ye. Ew pêxembera dermanê derda, sultanê gula, xatemen-nebiyîn, di nav pêxembera gişa de pêxemberê dawî ye. Lazim e em wî pêxemberî hez bikin. Lazim e em di riya pêxember sallallahu aleyhi we sellem de baş bimeşin, dirûst bimeşin û wekê we sehabiyana bimeşin. Misilmanê ezîz, ez du sê kelîma li ser Pêxember aleyhî selatu we selam bêjim, paşê ez derbase suhbeta xwe bûm. Şairekî ereb a, Xwedê jê razî bê, ewa di şîirekî xwe de dema ku behsa Muhammed Mustafa dike halo dibêje. Dibêje ku Muhammedun beşerun la kel beşer bel huwe yaqutun beynel hecer. Erê, Muhammed jî di nav beşera de beşerek e. Eynî wekê her beşerekî Muhammed jî beşerek e. Ama di nava kevira de qedr û qîmetê zêr û zîva ku çend qederê zêdeyê se, çiqasa zêdeyê se, di nav beşere de, di nava însana de qedr û qîmetê Muhammed ewqas zêde ye dibêje. Misilmanê ezîz, de vêca hezkirinê Pêxember eleyhî selatu weselam emrê îmana me ye. Me îman kiriye bi Rebbil Alemîn, emrê îmanê hezkirina Muhammed sallallahu aleyhî wesellem e. Ez we ji Quranê re dikime mîvan. Sûreyê Ahzab de ayetek derbas dibe. Ayeta şeşayê Xweda Ezze we Celle di wê ayetê de wanî dibêje. Estaizu billah, En-nebiyyu ewla bil-mu'minîne min enfusihim, Pêxember, Nebî, Muhammed aleyhî selatu weselam li ber dilê mu'mîna, li ber dilê misilmana ji nefsê wan zêdetir qîmetlitir e, ji ber nefsê wan, ji zariyê wan, ewladê wan, ji her tiştê wan qîmeta xwe zêdetir e. Quran vê tiştê dibêje, yanî hezkirinê Muhammed Mustafa emrê Rebbê alemê ye. Lazim e em pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselam ji tîcaretê xwe zêdetir hez bikin, ji perê xwe zêdetir hez bikin, ji erebê xwe yê Passatê zêdetir hez bikin, qat û yata zêdetir hez bikin, pîrekê xwe yê di hundir malê de zêdetir hez bikin, Ji ewladê xwe û di dawiyê de ji nefsê xwe em zêdetir hez bikin, hezkirina Muhammed Mustafa emrê Qur'ana pîroz e, Xwedê di Qur'anê de vê tiştê emir dike. Misilmanê ezîz, dînî me emrî xwe 14 esr in, yanî dîn ne dînekî zêde pîr e, dîn zêde hîn pêş de neçiye emrî xwe, 14 esr in, Xweda Ezze we Celle va dîna ji misilmana re şandiye. Ez birakekî wey aciz im, gunehkar im. Xwedê gunê me teva af bike. Cari cara ez vedikim, bi tarîxê Îslamê va dinêrim, dîrokê dînê Xwedê, tarîxê Îslamê ez dixûnim. Wellehî demê ku ez cari cara tarîxê Îslamê dixûnim, heçku wine bêjin ku xençerek li dilê min dikevê, wiqasa zêde ez dêşim. Di tarîxê Îslamê de yek olayê mezin hatine serê misilmanayê. Ji wa olayana hinek bi destê misilmana hatiye serê misilmanayê, ji wa olayana hinek bi destê kufrê, bi destê heçliya, bi destê xeyrî muslîma hatiye serê misilmanayê. Demê ku va olayana tev hatine serê misilmana, misilman çawa ji va olayana xelas bûn? Misilman çawa careke di rawine ser niga ez wê ji we re bêjim. Pêxember aleyhî selatu weselam dinya xwe guhêrandiye, wekê her beşerekî wî jî mirina Rebbil Alemîn tehm kiriye. Xwedê dibêje her ku hûn darine teziyekê xocê me seydeyê me vê ayetê Rebbil Alemîn dixwînin, Estaizu billah, Kullu nefsîn zâîqetul mewt thumme îleyna turceûn, Her nefseke mirinê tehm bike, paşê wine vegerine ba Xwedê ye. Muhammed aleyhî selam jî wekî her nefsekê nefsek e, wî jî mirin tehm kiriye, cenazê Muhammed aleyhî selam li erdê ye, Hezretî Ebû Bekîr. Ben bena dikê destê xwe. Hezretî Ebû Bekîr xîlafetê distînê ye. Yanî Hezretî Ebû Bekîr emanet ji Muhammed Mustafa distînê ye. Pekî çi olay hatiye serê misilmanayê ku çawa Pêxember aleyhî selam kete xarê, ruhê xwe yê mibarek teslîme Rebbê alemê kir, hinek olaya dest pê kir. Xocê min baş wa olayana zanin, navê wa olayana, navê wa waqiana, waqieyê rîddê ne. Di tarîxê de em diwêjin ku rîdde olayları. Yanî çi ye olayê rîddê? Ku çawa Pêxember aleyhî selam wefat kir, serê xwe yê mibarek danî, dinya xwe guhêran ji misilmana. Hinek misilmanê îmanê xwe yê zeîf gotin ku Muhammed mir, bi mirinê Muhammed dîn xelas bû. Yanî olayê îrtidatê em diwêjin misilman in. Bi teve Pêxember aleyhî selam ji wana hinekê çûne herbê ye. Yanî bi teve Pêxember aleyhî selam rawûne, rûniştine, meşiyane. Ama îmanê xwe yê zeîf in. Eynî wekî îmanê min, îmanê me pirreka îmanê xwe yê kêm in. Ku çawa Resûlê Ekrem wefat kir, li wê derê hineka got ku Muhammed qediya, Muhammed mir, bi Muhammed re dîn jî mir û ji dîn derketin. Hineka got ku heya niha Muhammed hebû, me zekatê xwe emanete Muhammed dikir, Muhammed mir, ne hewceyî zekatê ye, em zekatê malî xwe nadin. Yanî her kesî li tala xwe re serê xwe rakir. Hezretî Ebû Bekîr hîn cenazê Pêxember aleyhî selam defin nekiriye. Ordiya Pêxember aleyhî selam e ku dikê derxistay rê ama deri neketî rê, ordiya Usame Hezretî Ebû Bekîrê derxiste rê û Hezretî Ebû Bekîr di nava şeş meha de ew ê serê xwe rakirinê serê wana jê kir û ew olayana tev qedandin. Hezretî Ebû Bekîr li ser cenazê Pêxember aleyhî selam ji çavê xwe hêsir nebarandin. Pekî ma haşa, Ebû Bekîr ji Resûlê Ekrem hez nedikir, ji bo wê hêsir ji çavê xwe nebarandin. Na wellehî, tu kesî di nav sehabiya de qasî Ebû Bekîr ji Pêxember aleyhî selam hez nedikir. Ama zeman ne zemanê ku meriv rûnê çavê xwe şil bike bere girîdê. Dîn destarê ye, îman e di talûkê de ye. Misilmana serî xwe rakiriye ji dîn derketine. Zeman, zemanê ku meri li de'wa Pêxember aleyhî selam xwedi derkeve ye. Sebebê jî Ebû Bekîr haşa nolê jinekê rû nenişt û bere girî neda. Hîro mesele, windiwinine ne werge halî Gazzê, pekî îro misilman çi dikine? Nola Hezretî Ebû Bekîr, Sewê ku wê xûnê sekinandin bidin, ji bo ku zulm li wan misilmanana nêne kirin, wekê Eba Bekîr mudahale olaya dikine, li dawê Pêxember aleyhî selam li Xwedê derdikevine, ya jî têne li ser masekê kom diwine têne arekê dixwine, vedixwine, di kelamê xwe diwêjine û paşê bela diwine. Nola Eba Bekîr dikine? Na welleh nola Eba Bekîrê nakine. Ku nola Eba Bekîrê bikirina, Wekê Eba Bekîr li de'wa Pêxember aleyhî selam Xwedê derketana, îro Xezze nedikete vî halî, ku îro Xezze ketiye ser vî halî ye. Xelîfê me yê nola Eba Bekîr ji Muhammed aleyhî selam hez dikirî tune ne, sebe wê jî Xezze ketiye vî halî ye. Misilmanê ezîz, hezkirinê Pêxember aleyhî selam hezkirineke wanî ye. Eba Bekîr pir zêde ji Pêxember aleyhî selam hez dike. Bi hev re derketine riya hîcretê ye. Kêfê Eba Bekîr pir xweş e. Wextê ku mizgîna hîcretê dane Eba Bekîr, Eba Bekîr hat got Suhbe ya Resûlallah, hîcret? Belê ya Eba Bekîr. Bi her du çava bere girî da, Eba Bekîr tu çima digirîye? Ya Resûlallah elhamdulîllah Xwedê va şerefa kire nasîbê min, bi teve te, bi te re ez ê bi teve te li cem te derkevime riya hîcretê ye, ez ji kêfxweşbûna re digirîme ya Resûlallah. Misilmanê ezîz! Di wê riyê de mirin heye, erê rê riya hîcretê ye, ama zalim kurê zalima fermana Muhammed aleyhî selam, Fermana Muhammed aleyhî selam bela kirine, fermana Pêxember aleyhî selam rakirine, yanî di wê riyê de mirin jî heye. Dikê derkevine riya mirinê ye, ama bira mirinê min li ba Muhammed aleyhî selam bê gotiye Eba Bekîr, kêfxweşbûna re çavê xwe şil bûne. Derê dikevine riya mirinê, dimeşine li orta çola Siûdî Erebîstanê, di navbera bajarê Mekkê û Medînê de ne. Eba Bekîr li tenişta Pêxember aleyhî selam e. Car cara Ebabekîr derbase hêla rasta Pêxemberê me diwê, tê li hêla rastê disekinê. Qederekê bi hev re dimeşin, Ebabekîr derbase pêşiya Pêxember aleyhîsselam diwê. Qederkê dimeşin, derbase hêla çepê diwê, derbase hêla paşiyê diwê, yanî Ebabekîr çar hêlî Pêxember aleyhîsselam dizivirê ye, doş diwê ye. Di derekê de Resûlê Ekrem destê Ebabekîrê digirê, Ebabekîr, tu çima wanî dikiye? Ya Resûlallah, car cara tê aqilê min, ez diwêjim niha dijmineke ji hêlê rastê de derkevê, Xwedê nekirî oqekê bavê Pêxember aleyhîsselam, ew oqa ê werê li te kevê, ez xwe davêjime hêlê te rastê. Ez dibêjim heger gudikê oqek ji hêlê rastê de di teref dijminekî de werê avêtine, gudikê xwe bigihînê bedenê Muhammed aleyhîsselam e. Bira xwe negihînê bedenê wî, bira li min kevê ya Resûlallah. Paşê ez difikirim, hizir dikim, dişinmîş diwim. Ez dibim yeke niha di pêşiyê de derkevê, şûrekî di desta de werê ser te ya Resûlallah. Bira zirar negihînê te, ez tême hêla pêşiyê, darme hêla çepê, darme hêla paşiyê. Ya Resûlallah wellehî, bîllehî, sewevê ez di çarhêlî te dizivirime, doş diwime. Pêxember aleyhî selatû weselam kêfê xwe pir xweş diwê û ji Ebû Bekîr re dua dike. Misilmanê ezîze esîle zêde qedirgiran, başlixê suhbeta me çi wû ku em hez dikin Qudusa fetih bikin, lazim e em Pêxember aleyhî selam hez bikin. Yanî riyê fetihkirinê Qudusê di hezkirinê Muhammed Mustafa re derbas diwê. Heya ku em Pêxemberê xwe aleyhî selam baş hez nekin se, em nekanin şexsî xwe fetih bikin, em nekanin aîlê xwe fetih bikin, em ne jî kanin dereke di fetih bikin. Tu der nêne fetihkirin û hîro zaten di vê esrê de nifûsê dinyê 8 milyar in, ji va 8 milyarana sedî bîstê xwe misilman in, ama tu derê bi destê misilmana tê fetihkirin hîro tune. Çima tune? Ê misilman nizanine ji pêxemberê xwe hez bikine. Hezkirineke kêm di heyatê misilmana de hey, ji bo wê jî tu der nêne fetihkirine. Misilmanê ezîz, ez we hîro ji olayeke din re bikime mîvan. Esra dew di diyayê, dewr dewra Selaheddîn Eyyûbî ye. Xocekî Selaheddînê Eyyûbî heye, navê xwe Nûreddîn Mehmûd Zengî ye. Nûreddîn Mehmûd Zengî lê dinêrê, lê dimeyzînê namûs û şerefa misilmana Qudûs ketiye bin lingê zalimayê. Qudûs ketiye bin destê zalim kurê zalimayê û sê heyalên Nûreddîn Mehmûd Zengî hene. Misilman ji hev diketine ku îro çawa nêzîke 60 dewletê milletê xwe yê misilman ku li rûyê erdê heyse di dewra Selaheddînê Eyyûbî de Nûreddîn Mehmûd Zengî de 33 dewletê misilmana hene. Dewlet dewletê misilmanan e, ama misilman bi hev re nameşine, ama misilman nawine yek e, misilman nawine yek e, ji bo wê jî misilman ji hev ketine, namûsa misilmana ketiye bin nigayê. Nûreddîn Mehmûd Zengî heyalê xwe hene, heyala xwe yê ewil dibêje înşeallah ku Xwedê nasîbê min kêse ez ê yekîtiyeke İslamê, yekîtiyeke misilmana çê bikim, yanî İslam birliyekê ava bikim, heyaleke xwe yê wanî heye. Heyala xwe yê dudiya dibêje ku Qudus Mescîdî Aqsa ketiye nav destê Haçliyayê, Xwedê nasîbê min kêse ez ê înşeallah wekê Hezretî Umer, qumtanê Hezretî Umer, Ebû Ubeyde İbnî Cerrah Qudusê ez ê fetih bikime û heyala xwe yê sisiya înşeallah Xwedê nasîb kêse ez ê Konstantînê İstanbulê fetih bikime gotiye ama Rebbil Alemîn ewana tu nekirine nasîbê wî ye ama sewê ku ew heyalê wî werne şûnê wî toximekî xwe avêtiye navê wî toximî Selaheddînê Eyyûbî ye ew toxima mezin biye bi destê wî toximî Qudus hatiye fetihkirine. Selaheddînê Eyyûbî zarokekî 7-8 salî ye li ziqaxê Şamê dimeşiye necarek hey marangozek mînberek jê çêkiriye ji camiya Mescîdî Aqsayê re ew mînbera xwe jî daniye refa xwe daniye bifa xwe sergîlemîş dikiye. Selaheddîn di wê cehdê re dimeşê lê dimeyzînê çiqasî mînbereke xweşik e hatiye çêkirine. Dikevê hundir, Apo diwê te van mînbera ji kîjan camî re çêkir? Kurê min diwêjê van mînbera min ji Mescîdî Aqsayê re çêkir. Apo diwê ma Mescîdî Aqsa ne di nav destê zalima dayê, ne wîye êsîr e. Belê, Mescîdî Aqsa êsîr e, di nav destê zalima dayê. Ê çima te çêkir? Înşeellah rokê ji qumtanê misilmana qumtaneke derkevê, ê vê mînberê bi wê deynê wê mescîda êsîr ketî deynê Mescîdî Aqsayê ye û Selaheddîn li wê derê aşiqe Mescîdî Aqsayê, aşiqe de'wa Hezretî Umer diwê, aşiqe te'bîrî caîz ese hewa alaniya pêxembera diwê û Selaheddîn mezin diwê. Selaheddîn dewletê ji xocê xwe ji Nureddîn Mehmûdê Zengî dewrê disînê, xocê xwe wefat dikê, sewê ku heyalê xocê xwe werê şûnê, heyalê xocê xwe bi ci bînê, Selaheddîn xeyret dikê. 88 sala li Qudusê azana Muhemmedî nêxandin, 88 sala li Qudusê dengê azanê nêbihîstin. Selaheddînê Eyûbî di esrê danzda de sewê ku Qudus werê fetihkirin, sewê ku heyecaneke di nav misilmana de çêbûyê dest bi mewlûdê dike. Heyecan bi misilmana lazim e. Misilman ji hezkirinê Pêxember aleyhîselam dûr ketine. Selaheddîn nabêje em serokreîsê va 33 dewletana li ser masekê kom bikin. Çunku berê carê cêribandiye, denemîş kiriye, hanîne ser masekê ye, ama lê nihêriye, lê meyzandiye. Misilman li ser wê masê rabûne, îxtilafê misilmana hîn zêde bîye. Misilman têne arekê ye, îxtilafê misilmana zêde diwê ye. Ez çi bikim? Misilmana kome arekê kim. Ez çi bikim? Eşqê Qudusê li dilê misilmana bineqişînim. Gotiye ku bira li her çar aliyê welêt mewlûd werne xwendin, heyatê Pêxember aleyhîsselam were xwendin û dest bi xwendiniyê mewlûdê kirine. Yanî eşqê Muhammed Mustafa li her delê li dilê misilmana hatiye neqişandine. Heyecaneke şîrîn ketiye nav misilmanayê, bi wê heyecanê misilman hatine arekiye, bûne ordiyeke mezin e û di bin qumtanlixiyê Selaheddînê Eyyûbî de hatine şûna Hittînê ye. Li Hittînê misilmana herb qazemîş kiriye û Selaheddînê Eyyûbî Qudus fetih kiriye, kilîtê Qudusê emanete misilmana kiriye. Hûn fehm dikine ne werge yanî Qudus bi çi hatiye fetihkirine? Qudus bi hezkirinê Muhammed aleyhî salatu weselam hatiye fetihkirine. Înşeellah em jî ye ji pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam hez bikine. Sewê ku ji bo ku hezkirinê Muhammed aleyhî selam di nav misilmana de zêde bûyê, ji bo ku heyecan û eşq û coşê misilmana zêde bûyê, lazim e va sohbetana 24 saeta li her koşê vî welatî wernekirin, sewê ku ew dawê Qudusê canli wê yanî zindî bimînê, lazim e misilman Qudusê ji zimanê xwe nexînin, lazim e misilman li dilê zarokê xwe eşqê Qudusê bineqişînin. Misilmanê ezîz diya Selaheddînê Eyyûbî demê ku kurê xwe Selaheddîn di lendikê de di bêşîgê de dihizînê wekê hinekê dayikê îro nabêjê lorî lorî Selaheddînê min lorî Qudus ketiye bin destê zalimayê. Li Qudusê 70,000 misilman di şûr re hatiye derbaskirine. Xûnê mazlûma hatiye rijandine. Diyê Selaheddîn bi Qudusê dêşiye û bi Qudusê dişewitêye. Eşqa Qudusê di dilê wê dayê. Ku kurê xwe Selaheddîn di bêşîgê de hêl dike, di leqînê dihejînê, lorî lorî dibêje û ew Selaheddîna mezin diwê, ew Selaheddîna Qudusê fetih dike. Niha li vê derê em bi saeta qale Selaheddîn bikin, wellehî heya nimêja siwê em nikarin wê heyatê bereketli xelas bikin. Peki Xwedê hewînî Selaheddîn çend sala li ser vê dunyê ya şemîş biye? Selaheddîn sala 1138 da ji dunyê re gotiye merheba, 1193 da jî xatirê xwe ji dunyê xwestiye wefat kiriye. Yanî Selaheddînê ku em qalê dikin, em bi saeta li ser galgala dikin, şorê dikin, dipeyivin, ew Selaheddîna topi topi 55 sala li ser vê dunyê yaşemiş bûye. 55 salî li Şamê dikê ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kêye. Jê re kefenekî tînin, dirêjê dikin. Selaheddîn dibêje, va kefena kefenê min e, belê dibêjin va kefenê te yê. Dibê vî kefenî min bidine yekî, bira di nav destê xakê li çarşiyê Şamê bigerê, bira bankê, bira bêjê ku va kefena kefenê Fatîhê Qudusê Selaheddîn e. Selaheddîn dikê li dunyê bar bikê. Selaheddîn mesajekê didê wê, dibêje ku xênceyî vî kefenî spî tiştekî ez bi xwe re bûme qebrê tune. Selaheddîn jî dikê mirinê tehm bikê û kefenê Selaheddîn li çarşiya Şamê tê gerandin, mesaja Selaheddîn ji Musulmanê Şamê re tê xwendin. Xwedê hewînî, em pekî tiştekî xêncey wî kefenî bi xwe re bûne qebra tarî hey, belê hey. Pekî çi ye? Cotek gorey? Na welle. Pere û zêr û zîv in? Na welle. Ewlad û eyal in? Na welle. Bes emelê me yê salih in, ew eşqa Pêxember aleyhî selam e di dilî me de ye. Ku heger tiştek li meydana mehserê, li erdê Eresatê, ku dikê me xelas bikê se, rûyê me spî bikê se, belkî ew tişta hezkirina Muhammed Mustafa bê. Xweda Ezze we Celle wê hezkirinê Muhammed aleyhî selam di nav dilê me gişa de zêde bike înşeallah. Û Musulmanê ezîz dîsa di tarîxê Îslamê de, di dönema Sultan Baybars de, Sultanê Dewleta Memlûkiya de talanek dest pê dike. Dibêjin îstîla Moxola, îstîla Moxol, Moxol îstîlası dibên di tarîxê de. Îstîla Tatara û îstîla Moxola. Moxol belake mezin e ku dikevine kîjan bajarî, nav kîjan şehrî, xelkê wî şehrî di şûr re derbas dikin. Belake mezin e û dikê xwe li Musulmana biqeliwîne. Berî ku bela Moxolê xwe li Musulmana biqeliwînê, Sultanê Dewleta Memlûkî ya Baybars di bin re, di bin re bi Haçliya re anlaşmakê dike. Eskerê Haçliya têne nav Musulmana, di bin re anlaşmake xwe bi eskerê Haçliya re ê xeyrî Muslîma re anlaşmake xwe kiriye û gotiye win kanin tîcaretê xwe bi eskerê Haçliya re, yanî ew eskerê ku 100 salî berê ketine Qudusê mînbera Pêxember aleyhî selam şewitandin, bi wa eskerana re win kanin alişverişê ticaretê bikin. Mêr kurekî mêra derdikeve, ew jî di nav wê dewletê de yaşemiş di wê ye, girêdayî wî dewletê ye, ew jî alimekî mezin e, ama ne alimê nola alimê vê dewrê ye. Bi rehlê ve natiye girêdane, bi îqtidarê ve natiye girêdane, bi kêmayî û qusûrê wê hikûmetê ve natiye girêdane. Alimekî ser pozî xwe re, alimekî ji heqe ilmê xwe derê dikeve, İzzetê wî ilmî muhafaza dike. Navê xwe İzzetîn bîn Ebdî Selam e. İzzetîn bîn Ebdusselam derê dikeve fetvakê yayınlamış dike. Dibêje ku dibê win bi eskerê xeyrî Muslîma re, bi eskerê Haçliya re win ticaretê bikin se heram e, win e ticaretê bi wan re nekin, bilhassa wê fetwê xwe dişînê şûnê gulê şûr têne çêkirin, yanî em bêjin ku sîlah fabrîkasî ya. Ê tabî fetwa di teref sultan da jî tê bîstin, sultan hinekî xwe aciz dike, sultan wî alimî sürgün dike, ama wekê min gotî ew alima ne bes alimê medresê ye, xwe bi rehlê va girê nedayê, ku lazim bike se lazim e alim derkevine sehnê cîhadê. Ew jî derketiye sehnê ye û netirsiyayê fetwa yayınlamış kiriye. Ê paşê şexsek heye, ew jî dukanciyeke car cara ji eskerê Haçliya re. Kinca didê dirûnê ye. Yanî terziyek e. Ew terziya dilê xwe rehet nake. Dibê got ku ku hûn ji wan re şûra çêkin se heram e. Ez ji wan re kinca çêdikime. Ez herim ji wî alimî pirs kim, Izzettîn bîn Ebdusselam, hele ez jê pirs kim, hele kanî ez ji wan re kinca çêdikime, yanî kincê wan, libasê wan didirûme, ecebe va jî heram e ne heram e? Tê cem Izzettîn bîn Ebdusselam, Selam eleykum, eleykum selam, hal û mesele vayê dibe, tu heqê min de çi dibêjî, niha va karê ez dikim, ku ez vî karî dikim se, ez bi zulmê zalima re dibime şirîk ya nabime şirîk, yanî ez jî ortaxê vê zulmê me, ecebe ortax im ne ortax im? Li wê derê Izzettîn bîn Ebdusselam, Na, na divê tu ne ortaxê wê zulmê yî. Ku divê tu ne ortaxê wê zulmê yî, kêfê xwe xweş diwê, wecihê xwe dikenê, bi xwe xwe re dibêjê temam, dêmekî fetvê vî alimî min qapsamîş nakê. Izzettîn bîn Ebdusselam diwê, Keko diwê tu ne şirîkê vê zulmê yî, ewî ji te re dêzi, dêrzi, cêwî dişînê, ewa şirîkê vê zulmê ye, tu jî zalim î diwêjê. Tu zalim î, tu ne şirîkê vê zulmê yî. Î ku jê re dişînê şirîk e. Î ku ji te re dêzi dişînê, derziyê dişînê, cêw dişînê, ewa şirîkê vê zulmê ye, ama tu zalimin ta kendisî. Yanî tu zalim î diwêjê. Misilmanê ezîz, ez kêm tişta bêjim, hûn zêde yek tişta fehm bikin, ez zanim miletê Wêranşehrê şêr in, miletekî ser pozî xwe re ye, ez kêm tişta bêjim, ewana zêde tişta fehm dikin, halê misilmana îro pêş çava ye. Çima Gazze ketiye vî halî ye, hûn ji vê derê fehm bikin înşeellah. Û çi dibe, paşê ku ji belê Haçliya xelas diwin, vêca Moxol û Tatari têne. 20,000 eskerî Moxola ew ê çûçik in, way hûrik in, gotikê werin têkevine wê derê ye, ê Siltan Baybars ditirsê ye, dewleta Memlûkî ya pir zêde quweta xwe tune û zati rişwet xwarine, dizi kirine, qesa dewletê boş kirine, tiştek nemaye, yanî şûr tune eskerê destê xwe kin herne herbê. Tê xatê ba Îzzettîn bîn Ebdusselam, Divê em çi bikin? Tu ji me re çi tewsiye dikî? Divê tu ye guhe bidî min, erê divê ez ê guhe bidime te. Divê ku heya vê royê te ciyê heqsiz ku te ji kê wêrgê istandiye se, wê wêrgê tu ye careke din îade wan bikî. Ku te heqsiz yêre te malê kê jê istandiye se tu ye careke din îade bikî. Û got çiqasa dizi tê kirine se pêşiyê dizî û pêşiyê îsrafê tiye qut bikiye. Tiye pêşiyê îsrafê qut bikî. Ew qîz û jinê sarayê got çiqasa gustîl û bazin û zêrê wan hene se tiye wûnê gî bidî ordîye ê bikine şûre û pêşiyê îsrafê ê werê qutkirine. Vaya yek a di diya jî telebekî me heye feqê min e, navê xwe Seyfettîn Qutus e, tê wî jî bikî qumtanê ordiyê, înşeellah Xwedê ye li hember Moxola me xalib bikê ye. Temam diwêje ez guh bidime te û got çiqasa heqsiz yêre wêrgi ji milet standine se wî pereyî tev bela dikin, pêşiyê diziyê û îsrafê qut dikin, Seyfullah jî dikine qumitan û li Eyn Calûtê. Eyn Calût hûn zanin, Talût û Calût li wê derê hev ketine nêzîke Misirê ye. Hezretî Dawûd eleyhîsselam di ordiyê Talût de ye. Wî jî kevirek rakiriye, avêtiye di nav çavê Calût de lêxistiye, çavekî Calût kor bûye, sewe wê jî dibêjin ku çavê Calût yanî Eyn Calût. Li wê Eyn Calûtê li wê derê ordiya Siltan Baybars û ordiya Moxola bi hev dikevê. Bi înayeta Rebbil Alemîn li wê derê ew herba tê qazemîşkirin, piştê herbê zaten ew Moxolana gelekî xwe pirekî xwe têne ser îmanê û Moxol piştê wê herbê diwine misilman. Misilmanê ezîz, pekî çawa qazemîşkirin va herba? Alimekî mêr kurê mêra ji Pêxember eleyhîsselatu weselam hez dikir, zani û sorumlulixeke wê hezkirinê heye ku te hez dikir se ji Muhammed eleyhîsselam lazim e tu ji tu kesa netirsî ku tu ji Muhammed eleyhîsselam hez bikî se tî ye xwediyê xeşyetê wî ye ku tu ji Muhammed eleyhîsselam hez bikî se tî ye xwediyê heybetê wî ye û ku tu ji Muhammed Mustafa hez bikî se tî ye rêwiyê riya wî wî ye tu ji tiştekî natirsî. Sewê ku namûsê dînê Xwedê were muhefazakirin. Lazim kirse tiye ji canê xwe jî derbas bûye. Navî vê jî hemiyet e, hemiyet yanî hezkirinê Muhammed aleyhîsselam mera dike xwediyê sê tişta. Ez bêzime sê tişta, hûn bêjin 13 tişta. Ama min ji we re sê tişt gotin. Hemiyet yanî muhefazakirinê namûsê dînê İslamê hemiyet vayê got ji Muhammed aleyhîsselam hez bikî se. Sewê gun namûsê İslamê nekevê bin nigav çi ji te hatiye se, çi ji te qediyayê se, nola necarê Şamê êl te ketî tiye bikiye. A didiya tiye Xwedê xeşyetê wî ye, bes tiye ji Xwedê bitirsiye. Got tu ji Xwedê tirsiyayî se, xênceyî Xwedê tu ji kesekî din natirsî, navê vê jî xeşyet e. Û tiye Xwedê heybetê wî, mana heybetê jî hûn zanin çi ye? Yanî xewf e, yanî dijmin ji me re ditirsê. Got dostî mera bi merava dimeyzînê, bi merava dinêrê se, emniyetek dikevê dilê dostê mera, got dijmin bi merava dinêrê se, dijmin ji me re ditirsê, hîro çima dijmin ji Müslümana natirsine? Hîro Müslüman viqasiye zêde ne. Di muwazenê dünyê de giraniyeke Müslümana çima tune? Demê gu serok wezîrê dewleteke milletê xwe yê Müslüman gul ser masekê kutê xwe li masê dixe, çima giraniya wê kutê tune? Win ji vê derê fehm bikin, heybeta Müslümana tune, Xwedê heybet ji Müslümana istan. İşte ji bo ku va her sê tiştana hebin, lazim e em ji Muhammed aleyhisselam hez bikin. Gu me hez kirse ji Muhammed aleyhisselam, wallahi em e Qudusê fetih bikin. Gu me hez kirse ji Muhammed aleyhisselam, wallahi ji bo birayê xwe yê Müslüman em e bişewitin. Ew Müslümanê li wê derê dikevin, xûnê wan dirjî, em e bi xûnê wan Müslümanana bêşin. Û sewê ku ji bo ku ew xûna nêrêjandin, ku çi li ser milê me ketiye se, em ê wê tiştê bikine. Müslümanê ezîz, pir zêde ez galgalê xwe dirêj nekim, pir zêde şorê dirêj nekim, zemanî wey qîmetli jî nestînim. Nola destpêkirinê vê sohbetê de min got ku em hez dikin Qudusa fetih bikin, lazim e em ji Muhammed aleyhisselam hez bikin. Cemaata Müslümana dînî me pê îman kirî, dînê hezkirinê ye. Lazim e em hez bikin, lazim e em berî her tiştî ji Xwedê hez bikin. Ê vêca hezkirinê Xwedê heqê îmanê ye. Hezkirinê Xwedê heqê îmanê ye. Di sureyê Bakara de jî ayet li ser vê meselê derbas dibe. Yanî em mecbûr in ji Rebbî xwe hez bikin. Madem em Müslüman in, me îman bi Xwedê kiriye, îman sorumluluğekê yüklemiş e ser piştê me dike, dibêje ku tiye ji Xwediyê îmanê, ji Xwediyê baweriyê, ji Rebbil Alemîn hez bikiye. Berê em ê ji Xwedê hez bikine. Hezkirinê Xwedê heqê îmanê ye. Paşê em ê ji Pêxember aleyhisselam hez bikine. Hezkirinê Muhammed aleyhissalatu vesselam heqê Xwedê ye. Heqekî Rebbil Alemîn li ser me hey, navê wî heqî hezkirina Muhammed Mustafayê. Em e ji sahabiyê Resulê Ekrem hez bikine. Di nav nesta da ewana nestê tewre xêrline, nesil ji wî nestî xêrlitir tune. Ewana muxatabê dînê Xwedê ye canli ne. Lazim e em ji wan hez bikin. Hezkirinê wan heqê rehberê riya wan û rehberê riya me Muhammed aleyhisselam e. Û a çara em ê ji hevde hez bikine. Mane em Müslüman in, mane me bi Xwedê îman kiriye, mane Xwedê di sureyê Hucurat de, di ayetê danza de behsa biratiya Müslümana dike. Madem em Müslüman in, em ê ji Müslümana hez bikin. Hezkirinê Müslümana heqê sahabeyê kiram e, heqê eshabiyayê li ser piştê me, yanî em mecbûr in ji benî Adem Müslümana, Müslümanê îman bi Rebbil Alemîn kirinî, ji wan Müslümanana em hez bikin. Müslümanê ezîz, lê binêrin min ji we re behsa çar hezkirina kir, berê xwe bidine vî destî min. Binêrin di binî de hezkirina Müslümana hey, li ser wê hezkirina sahabiya hey, li ser wê hezkirina Pêxember aleyhisselam hey, Li ser wê hezkirina Rebbil Alemîn heye. Yanî hezkirinê sehabiya, hezkirinê Pêxember aleyhî selatu we selam û hezkirinê Rebbil Alemîn ezze we celle ji hezkirinê misilmana de derbas dibe. Yanî rîye bêlî ye, heya ku em ji hevde hez nekin se, em nikanin heqê sehabiya, heqê Pêxember aleyhî selam û heqê Xwedê li ser xwe rakin û em nikanin ji wana hez bikin. Lazim e em berî her tiştekî ji hevde hez bikin. Sewê ku em hevde hez bikin se jî lazim e em selam û merhebê li hevde nebirin. Hîro em yek misilmana diwûnin. Sewê ku hevde newûnin, riyê xwe diguhêrin. Îro em ji yek misilmana re diwine şahid. Sewê ku selamekê li hev nedin, riyê xwe diguhêrin. Misilman hîro selamê li misilmana nadêye. Misilman ku talê misilmanekî rast tê se lê dinêrê, heger ji cemaatê wî ye se selamê lê didê, ji cemaatê min e, em tev darine sohbetê, cemaatê me yek e, selamê wî şexsî li cemaatê xwe didê. Lê dinêrê gundiyê xwe yê ji eşîrê wî ye, li çarşiyê dimeşiye, selamê li gundiyê xwe didê ye, ama wekî din selamê li ti esnafa, li ti misilmanan nadê ye. Ku ji partiyê wî ye se selamê lê didê. Ku ji cemaetê wî ye se selamê lê didê. Ku ji tarîqetê wî ye se selamê lê didê. Ku hizbê wî ye se selamê lê didê. Ama selamê li misilmanê din nadê. Vî misilmanî ayet çawa fehm kiriye? Wellehî ayet xelet fehm kiriye. Ayet wanî nabêjê. Ayet dibêje ku misilman birayê misilmana ye. Nabêje ew ê baxilî ye vê cemaetê birayê hev din e. Nabêje selamê li filan cemaetê bidin. Selamê li misilmana bidin. Ji misilmana hez bikin. Yanî hinekî me ayet fehm nekiriye. Ya jî hesabî me natiye. Sewe wê jî em nikanine ji misilmana hez bikine. Em ji misilmana nikane hez bikin. Sewe wê jî em nikanine di riya sehabiya de bimeşine. Ku heger me ji misilmana hez bikira, selam li misilmana gişa bida, hezkirin di navê misilmana de zêde bûya, misilmanayê ji sehabiya pir zêde hez bikira, çunku hezkirinê misilmana hem emrê Quranê ye hem jî heqê sehabiyê kîram e. Ku me ji sehabiya heqî re hez bikira hêya, wellehî ew sehabiyê ku em qurbane riya wan, wana çi digo? Wana digo ku em rojekê mirin se, me li Mekke û Medînê defin bikin, me li bin piyê Muhammed defin bikin. Na welleh, wana çi digo? Wana digo ku em rojekê mirin se, ew erd û memleketê ji azanê mehrûm manî, li wa erd û memleketana me defin bikin. Ebû Eyyûb el-Ensarî, emrê xwe 93 ne, li ser piştê hespê ye, nikanê hêdî li ser piştê hespê xwe zep bikêye, min girê bidin diwêjê û heya nuxta tewre dûr e win çûnî, min biwin ku ez li kê derê mirim se, nuxtê tewre dûr min erdê kin û vegerin dibêjê. Çima pirs dikin, sewe çi, em te bûne Medînê defin kin? Na, na dibêjê, ew erdê ji îmanê mehrûm manî, li wî erdî min defin bikin, belkî rojek werê hinek misilman qebrî min ziyaret bikin, herin werin, sewe xatirê wê qebra min, tirba min, ew erda bi îmanê werê naskirin, îman xwe bigeynê wî erdî. Derdekî wanî wanî hebû, heger ku em ji sehabiyê kîram heqî le hez bikin se, wellehî em nikanin royê 10 saeta, royê 8 saeta rakevin, tu dikê li kursiyê qale sehabiyê kîram bikî, behsa dawê wan bikî, paşê jî tu dikê emrî xwe nîvê bi xewê derbas bikiye. Wellehî tu nikanî. Û ku em ji Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hez bikin se, wellehî em ê werne arekê ye, em ê destê xwe bidine hevdiye, ku çi qasa îxtilaf di nav me de hene se, em ê wa îxtilafana teva deynine hêlekê ye û bi hev re di riya Muhammed Mustafa de bimeşin, sewê ku namûs û şerefê misilmana Qudus Mescîdî Aqsa werê azadkirin, em ê misilman tev bi hev re hereket bikine. Ku heger em. Ji pêxemberê xwe eleyhî selam jî nola Ebabekîr, nola Umer, nola Izzeddîn bîn Ebdusselam, nola Selaheddînî Eyûbî hez bikin se em ê ji Xwedayê xwe hez bikine. Îmanê me yê zêde bûye, ew îmanê di dilê me de keliyayî, nê lê em rakevin, ê dilî me bikelêye, çavê me şil bûye û sevê ku ew însanê ji îmanê mehrûm manî, îman xwe bigeynê dilî wan, em ê bişixuline, em ê hîn zêde teblîxê bikin, cîhadê bikin, em ê umrî xwe qurbane riya Xwedê kin û em hesabî gelecegê xwe nakin. Em hesabî emeglilixiyê nikan bikin. Wa sehabayî wa sehabiyana tiya hesabî gelecega xwe nekir. Wana negot siweda li pêşiya min îxtiyarî heye. Ecebe ez dikê çawa bimirime? Bira ez rehet di nav doşegê xwe de bimirim. Bira kesek bi min neheyrê. Wana hesabekî wanî nekir. Heya Xalidê kurê Welîd, Xwedê jê razî bê. Divê ma ez dikê nola deva bimirime. Ewa nola deva namrê haşa, ewa mêr kurekî mêray, ama îro sedî nodî misilmana nola deva dimrêye, di navê ciyê xwe de dimrêye, tu de'wa xwe tune, di riya Xwedê de toximeke neçandiye û bi wî hawî rihî xwe teslîme Xwedê dikiye û ji vê dinyê bare dikiye darêye. Lazim e em hesabî axîretê xwe bikin, pir zêde hesabî vê dinyê em nekin û ez ji we re mîsalê hezkirineke di bidim zêde serê we jî nêşînim. Hezretî Ebûbekîr, Xwedê jê razî bê, ax ax Hezretî Ebûbekîr, ax ax Hezretî Umer, Xwedê ji Ebûbekîr jî razî bê, ji Umer jî razî bê, radiyallahu enhum ecmeîn, ji wa sehabiyana teva razî bê. Min ji we re hezkirina Ebabekîr got û ez ji we re hîdo li ser hezkirinê Hezretî Umer tabloyekî hûn me pêşiya çavê we. Ax Umer ax! Tu çi mêrekî mezin î, tu çi peyakî mezin î. Hîro ku misilman e di vî halî de ne se. Hîro mistek Yahûdî ku bi çavê misilmana ve dinêrine. Herro herro hezar însanî ji misilmana li Qudûsê qetil dikine se. Hîro di nav misilmana de mêrê wekê Hezretî Umer tune ne. Kesî dawê Hezretî Umer bajoyî tune. Kesî di riya Hezretî Umer de bimeşî tune. Xwedê hewînî ku ez ê yaxlîşim win re were mikin. Viqasa dewletê misilmana hene. Viqasa reîsê va dewletana hene. Kê çi kir sewe Qudûsê? Kê çi kir sewe dawa Xwedê? Kê çi kir sewe axîretê xwe çi kirin? Tiştekî nakine. Bîsriya berê hatine arekê li Siûdî Erebîstanê û Allahu alem 57 reîsê dewletê miletê xwe yê misilman gotin Îslam Îş Bîrlî Teşkîlatı hatine arekê tiştek negotin tiştek nekirin zalim kurê zalima Netanyahu ne'leta Xwedê li ser wî û li serê siyonîstê nola wî giş şarabê înşeallah çi got ji reîsê dewletê Ereba re got ku Ku hûn hez dikin wê qoltixê xwe yê pîs e heram muhefaza bikin, lazim e hûn devî xwe fermuarekê lêxin, lazim e sewt ji we dernekeve. Ha, ku hûn nola dîka serê xwe bilind bikin, em e wî serî we jêkin, qoltixê we ji bin we kaş kin. Îro birîna misilmana ye, vanayê li ser qoltixa rûniştî, gelekî vana, ez nawêm giş, bes ji wana gelek, Peyê kufrê ne, ew qoltixana qoltixê kufrê ne, ewana hatine kirîne, piyûn in û li ser wê qoltixê hatine rûnişkandine û ewana li ser qoltixê rû neniştine, qoltix li ser wan rûniştiye. Hîro qoltix li ser reîsê dewletê misilmana pir reka rûniştiye, heger qoltix li ser wan rû neniştiwiya, wana qoltixê xwe, qoltixê sewdasiyê xwe nekiriwiya pêş dînî xwe, îro misilman nediketine vî halî. Yahûdiya werga ewana tehdîd kirin û sewd ji kesekî derneket, heya vê royê jî pir zêde sewd ji misilmana derneketiye. Em çi bêjin? Rebbil Alemîn nefsa me îslah bike, hezkirinê Muhammed aleyhîsselam di nav me gişa de zêde bike, Umerekî me bira hewiya Umerekî me, em hewceyî Umeran e. Xwedê Umerekî di nav me de derxê. Xwedê Selaheddînekî ji me derxê. Selaheddîn bi me lazim in. Înşeellah dayikê vê esrê ê Selaheddîna hûnine ser rûyê dinyê, ew Selaheddînana nola Selaheddînî Eyûbî ê ummetê kome ser hev kine. Hezretî Umer. Bi te ve Pêxember aleyhîsselam rokê dimeşê ye. Resûlê Ekrem di nîvî rê de destê Hezretî Umerê digirê. Destê xwe davê desta û bi werga dimeşin. Hezretî Umerê bê hemdî xwe, bê hemdî xwe dibêjê ku Ez ji te pir hez dikim ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselam tiştekî nabêjê, qedereke du dimeşin. Umer diwê tu pir ji min hez dikî. Belê ya Resûlallah. Ji bavê xwe zêdetir? Belê. Ji dayika xwe? Belê. Ji ewlad û eyalê xwe? Belê. Ji mal û milkê xwe zêdetir? Belê. Umer, tu ji nefsê xwe zêdetir jî ji min hez dikî? Hezretî Umerê disekinê. Hele Xwedê hewînî vê tabloyê carê bifikirin. Ez we ji wêran şehrê radikime, dihûme bajarê Mekke Medînê ye. A şûna Umer hûn in. Pêxember aleyhîsselam destê we girt, vê pirsê ji we dike, vê pirsê ji min dike. Em e çi bêjine? A em nafikirin. Em dişûn mîşnawin, dişûn medin. Belê ya Resûlallah em ê bêjin. Çimkî me pir cara gotiye belê, me pir cara soz dayê misilmanayê, em di bin wî sozî de hênciqîne. Pir cara me gotiye belê, me soz dayê, hema me sozê xwe naniye şûnê ye. Hezretî Umer li wê derê dersekê didê me, diwê nexê, na ya Resûlallah na, ez ji nefsê xwe, ji canî xwe, ji ruhî xwe zêdetir ji te hez nakim, ez çima derewa bikim? Destî Umer ber didê, dibê nebû Umer nebû, nebû! Îman wanî navê Umer nebû dibê û Umer tê mala xwe. Umerê gava berê li rûyê xwe gul û gupik vedikirnî, rûyê xwe yî kend, carekê de diçelmisê, kurê Hezretî Umer, Ebdullah îbnî Umer ji me re rîwayet dikê. Bavo hate mal, xwe kire odekê, derê li ser xwe girt, saetekê du saeta ji odê derneket û paşê ji odê derket, rast û rast hate ba Pêxember aleyhîsselam. Hat, got, Ya Resûlallah, te saetekê di diya berê te tiştek ji min pirs kir. Te got tu ji ruhî xwe zêdetir jî min hez dikî, wellehî ez ji ruhî xwe zêdetir jî ji te hez dikim ya Resûlallah. El ane ya Umer, el ane. A niha îmana te kamil bû, a niha temam e Umer, temam e. Paşê jê pirsikê Umer diwê, saetekê di diya berê min ji te pirs kir, te dîsa karû bigota erê, te çima got na? Ya Resûlallah, heya vê rojê min tu danîbû hêlekê, ewlad, eyal, bav, dê, mal, mulk, min tev danîbû hêlekê. Min qarşilaştirmak kir û min gotibû hezkirina Pêxember aleyhîsselam ya jî hezkirina ewlad û eyala. Wellehî hezkirina Pêxember aleyhîsselam. Min werga qarşilaştirma qiyas kiribû ama heya gote û pirsa ji min nekiribû. Wellehî min heya wê royê qiyasa ruhê te û qiyasa ruhê xwe nekiribû. Ez çûme mal, min qiyasa ruhê xwe û qiyasa ruhê te kir, min got wellehî ez ji ruhê xwe zêdetir ji Pêxember aleyhîsselam hez dikim. El ane ya Umer, el ane, a niha çêbû, a niha çêbû ey Umer. Misilmanê ezîz, emma be'd em dibêjin car cara di xutbê de, yanî sözün özü, yanî dawiya kelamê, ku em hez dikin ummet rawê ser niga, ku em hez dikin misilman biwine yek, ku em hez dikin namûs û şerefê misilmanan nekevê bin niga, ku em hez dikin Qudus, Xezze, Mescîdî Aqsa, Filîstîn, Eraqan, Sûriye, Iraq ku çiqasa erdê hatinê îşxalkirî hene se ji îşxalê zalim kurê zalima xelas bûê, lazim e em her kes di talê xwe re ji pêxemberê xwe Muhammed hez bikin. Ku em ji pêxemberê xwe hez bikin, em e ji hevdu hez bikine. Çima em ji hevdu hez nekin? Pêxember aleyhî selam got ji hevdu hez bikin, parola hezkirinê jî selam e got, selamê li hev bidin, selamê li hev bidin, selam ê ji muhebbetê we re boyê wesîleyê. Hîro mesele car cara mîvanê min ji Ewropê tên, divê yaw seyda ku em têne vê derê, em têne gundê misilmana, mirovekî me, meriyekî me, sevê ku çavî xwe li me nekevê, ji bo ku me newinê, erebê xwe bêri diguhîrînê, em divên bira em hevdin newinin. Em tên mehekê li gund dimînin, em almanci ne, îzinci ne, em kesekî nawinin. Nimiyê edê de em nimê dikin, em dori duzgun li merhebê nasekinin. Ama ewê em diwên kafir hêya, alman, xiristiyan, kafir, yaw ku li talê hev tên, hevdin nas dikin, nas nakin, di bînê de, di dukanekê de, di ziqaxê de li talê hev disekinin, hevdi selam dikin, merheba dikin, halî hevdi dipirsin, paşê derbas dibin, ama em misilman yaxê xwe ji hevdi da diweşînin. Xwedê hewînî hûn li ser cemaetê camiyê bifikirin. Ecebe di nav cemaetê camiyê de jî halî me ne vayê. Wellehî halê me vayê. Sewê ku em ji vî halî xelas bûn, sewê ku em ji vî halî dûr bikevin, lazim e em ji pêxemberê xwe hez bikin. Rebbil Alemîn hezkirina Muhammed aleyhî selatu weselam nasîbê min kê jî, nasîbê we kê jî, înşeellah wekê Umer û Ebû Bekîr em ji pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam hez bikin û bîlhassa em duakî di va royê teng de Esra Îslamiyetê ye 14 day, 14 esrên va dîna ji misilmana re hatiye, di nava 14 esra de pir qetlîam di serê misilmana de hatine, dîsa qetlîamek di serê misilmana de têye, ji bo ku va qetlîama xelas bûyê, em serokwezîrê dewletê misilmana re dua bikin, Xwedê wana di rêka Umer de meşandin bidê, Xwedê reîsê di serê me hezkirina Muhammed Mustafa di dilê wan de bineqişîne înşeellah. Rehmel dêyî bavê we giya bin, we guhê xwe da ser vê sohbetê, ez zanim hûn ne aşiqê xatîbekî ne, hûn aşiqê Muhammed Mustafa ne, di vê şevê de ê hûn ji mala we rakirin, hanîne vê cemaata mibarek eşqa Muhammed aleyhî selam e, ji bo wî xatirê wê eşqê Xwedê Teala înşeellah we ji şefaata wî pêxemberî mehrûm bernedê û înşeellah vexwarina tasek ava Kewserê ji destê ew pêxemberê ku me gişa dil da îman pê kirî, rehberê riya me Muhammed Mustafa nasîbê me teva kî înşeellah. Wa axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha ma'as salawat. Heqê xwe helal bikin înşellah. Xwedê ji we razî be.